Diçim Şamê Dilxwaz Muhammed ji cihê teqîna ku li kenîseya Mar Ilyas çêbûye li gel min e Dilxwaz teqîn çawa çêbûye Dilxwaz encam çi ne qurbanî hene yan na? Belê Dilboxîn demê te baş bê beriya demekî kêm teqînek ji yekek ji kenîseyên paytexta Şamê li Taxê Duwêla hate kirin. Bi rastî me xwest em derbasî cihê teqînê bibûn lê rêkarên ewlehiyê tund hatine girtin lê negeran ku em derbasî nava kenîsê bibin wekû di van dîmena de diyar dibe rêkarên ewlehiyên tund hatine li ber wergirtin. Li gorî zanyariyê ku heta niha di destê me de ne kesekî xwe kuj kete nava Yekek ji kenîseyan de li wê derê xwe di nava wê kenîseyê de peqand. Li gorî ew tişta ku niha em bi çavê xwe dibînin de li cihê bûyerê gelek ambulans ji wê derê diçin diyar e ku rêjeya qurbaniyê ku di nava wê kenîseyê de gelek in. Yanî ew tişta ku tawa ku niha me bi çavê xwe dîtî zêdetirî 11 ambulansan niha ji wê Ji cihê bûyerê derketin ber û nexweşxaneyeke nêzîk ya taxê Duêla diçin ew kesê ku şahid halê nêzîkî cihê bûyerê hûn amaje bo yekê kir ku ev kesê hewla yan jî teqa xwe di nava wê kenîseyê de teqandî kesekî dibêjin girêdayî DAIŞ e ji wê li gorî ev kesê ku ewlehiya li vê derê niha diparêzin dibêjin ku kesekî DAIŞ e xwe di nava wê kenîseyê de Peqandiye hêrî jî bûyî rengî hatiye kirin kesekî di dema encamdana nûêja di nava kenîseyê de kesekî xwekuj hate kete di nava kenîseyê de diyar e bi guleyan gule peqandin di nava kenîseyê de û piştre xwe di nav wê xelkê de peqandiye weke niha em dibînin ku ew li yanî rêkarên tund hatine li ber Girtin li vê derê em dibînin ku ambulansekî zêde diçe cihê bûyerê ta ku bikaribe ev kesê ku cihê bûyerê çi birîndar bûne yan jî di encama wê peqînê de hatine kuştin wan veguhêzin ji bo nexweşxaneyê jî wekû min amaje pê kir ku nexweşxaneyek nêzîkî taxê Duwêl'a heye ev kesê ku birîndar bûne hemû têne veguhastin ji bo wê nexweşxaneyê heta niha Ne diyar e hejmara qurbaniyên ku di nava wê kenîsê de hatine kuştin yan jî hejmara birîndara wek min amaje pê kirî rêkarên ewlehiya tund hatine yan lê nagerî dî kes derbasî cihê bûyerê bê bi taybetî kanalên ragihandinê me gelekî hewl dan xwe gelekî nîzîk bikin lê wan lê negera ku em derbas dibin her wekû dîmena de diyar dibe dil bixwîn ku ambulans her zêdetir ji wê cihê bûyerê derkevne ji derve ku wekû di van dîmena de diyar dibe. Ji vî demê ku niha em li vê de rawestayî ta wekû niha ev zêdetirî 13 ambulansan ji cihê bûyerê derdikeve lê wekû min amaje pê kirî ji ber ku bûyer nû ye hîn ti amarên fermî nehatina ragihandin yan jî yên ne fermî jî heta wekû niha nehatina ragihandin ku çend kes heta wekû niha di nava wê kenîseyê de bûn û çend kes hatine birîndarkirin yan jî kuştin. Eva ew dîmenên rastoxwe ne yê destpêka taxê ku derbasî cihê bûyerê dibe li vê derê hêzeke ewlehî hem li ser cadeyan belav bûye ta bikaribê biparêzbê wan ji me xwest ku çênabe hûn herne wî cihî ji ber ku DAIŞ ev tişt li dev wî heye ku xelkê li cihekî kom dike û careke dî di peqênê fa niha em wekû em dibînin ku hêzeke zêde li vê derê belav bûye û ambulans her diçin cihê bûyerê Dilbixwîn. Em dîmena dibînin Dilxwaz gelek ambulans diçin cihê Ez ê hewl bidim bizanibim kesek li vê derê nêzîkî cihê bûyerê bê çi Li wê derê zanyarî pê hebin. Eger tu hinekan bistînî biaxifin baş dibe. Lê heta niha tiştekê fermî nehatiye ragihandin li ser jimareya qurbaniyan yan jî kesên ku canê xwe ji dest dana di nava wê kenîseyê de. Ambulans gelek ji wê derê derkevin heta weke niha. Wekû min amaje pê kirî tişta ku me bi çavê xwe dîtî 13 ji vê derê çûn berî ku em bigihine cihê bûyerê jî behsê dikirin ku gelek ambulans ji vê derê derketine lê hejmar çiqas e çend kes in heta wekû niha di nava kenîseyê de birîndar bûne yan jî hatine kuştin heta wekû niha ne diyar e her diçe Dilbixwîn hêzên ewlehiyê zêdetir di nava vî taxî de belav dibin hewl didin ku nehêlin kesek derbasî cihê bûyerê bibe wekû em dibînin dubara ambulans careke dî ji vî cihî derdiçin ez dixwazim kesekî ji Hêzên ewlehiyê werbigirim. شيخ الاخ اللي قدام منا هلا خليه بس يدور عليها وناحها بس في نايلة جون. شيخ في شي معلومات صايرة؟ ناخوازن بئاخivin hêzên ewlehiyê me xwestin hinek zanyariyan ji wan werbigirin. Diyara ew naxwazin biaxivin yan jî Biryar ji Wezareta Navxwe hatiye ji ber ku ji me re behsê kirin ku Wezîrê Navxwe bi kesayetiya xwe amaje bi wê yekê kiriye ku çênabe dezgehên ragihandinê derbasî wê dibin û em dibînin jî ku ev hêza ewlehiyê ya li vê derê belav bûye her diçe zêdetir dibe. Heta wekû niha zanyariyên fermî li ser Jimareya kesê ku di nava wê kenîsê de hatiye kuştin heta niha te yanî nehatiye belavkirin. حضرتكم تعرفوا شو صار بالكنيسة؟ Min çi li kenîseyê çêbûye û nizanin zanyarî cem we tune ne. Dixwêne ev kesin xelkê taxin nû derbasî nava tax dibin çi zanyariyê wan li ser Hem bûyerê jî nebûye. Me xwest em hinek zanyariyan ji wan werbigirin bizanibin çi zanyarî li dev wa hene lê ew ti zanyarî li dev wa nebûn. Her diçe hêzên ewlehiyê zêdetir dibin. Me ev Kesên ku niha li vê derê ewlehiya vê derê diparêzin, rêge bi kenalê ragihandin nadin ku derbasî nava cihê bûyerê bibin û cihê bûyerê jî weke min amaje pê kirî ku kesekî xwekuj e goman dihête kirin ku ew kese kesekê DAIŞ bê kete nav kenîseyekî de dihête gotin ku destpêka wê bi Klaşînkofê di nava wê kenîseyê de gule berdane xelkê ku di nava kenîseyê de nimêja xwe dikir piştre xwe di nava Wê xelkê de peqandiye. Ev kesê ku li vê derê ewlehiya vê dê diparêzin me ji wan pirs kir, behsê kir ku gomana wê yekê heye ke ev kesê ku xwe di nava vê kenîsê de kuştibê kesekî girêdayî DAIŞ bê. Lê heta niha nehatiye piştrastkirin ev kesê xwekuj yê ku xwe di nava wê kenîsê de peqandî girêdayî çi aliyekî ye. Hêjayê gotinê kesnê şahidhal behsa wê yekê kirin ku dema ew kes derbasî nava kenîseyê bû li wê derê behsa wê yekê kirin piştî ku beriya xwe bipeqênê bi gotina Allahu Ekber piştre xwe di nava kenîseyê de peqandiye. Eva yekek ambulanseke dî ye li vê derê di nava ji cihê bûyerê hat diyar e ku Birîndarê peqînê digelwîne. Dixwînê Dilbixwîn jimareya kesên ku di nava vê kenîsê de birîndar bû yan jî hatine kuştin hejmara wan gelek e ji ber ku em dibînin heta wek niha ambulans nehatine rawestandin çi di dema derbasî cihê bûyerê dibin yan jî ji cihê bûyerê derdikevin. Yanî ew tişta ku em çavê xwe dibînin tişteke ew otomobîlên ambulansê bi rêjeyeke gelekî zêde derbasî nava tax dibin diçine cihê bûyerê û birîndara ji wê derê dibin. Niha li vê derê jî kerwanekî dî ye ya hêzên ewlehiyê derbasî nava tax dibe. Dixwîne ku kesekî berpirsê hikûmeta Sûriyeyê pê diçe ku ji Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Sûriyeyê bê ew çûbê cihê bûyerê ta ku ji nêzîk ve bizanibê çi li wê derê hatiye encamdan. Em dibînin ku ambulanseke dî ye li vê derê. Derbasî nava tax dibe. Heta wekû niha dil bixwîn dema ku em li vê derê rawestane heta wekû niha ambulans nehatine rawestandin. Bi berdewamî derbasî nava tax dibin hem birîndar û hem kuştiyan ji cihê bûyerê di nava wê kenîseyê de. Dibin ji bo nexweşxanê û nexweşxane jî nexweşxaneyeke nêzîkî taxê Duwêl'a ye. Li wê derê ev kesê ku li vê derê di nava wê kenîsê de birîndar bûye dibin li wê derê. Ev mentîqeya mesîhiyan e Dilxwaz. Ev cihê ku kes kenîse lê dimîne çiqas dûrî navenda Şamê ye yanî taybet e bi mesîhiyan weke Bab Tûma. Bibûre deng nehate min. Ev ev kilîse ev ev mentîqa Duwêla cihê ku teqîn lê çûbûye ku kinîse li wê derê çiqas dûrî navenda Şamê ye? Belê kêşeyek deng de heye deng bi diristî nayê min. Baş e. Ev temaşevanên hêja Teqîneke mezin çêbû, întîharî bû. Destpêkê hinek gulebaran kirine, bi Kilaşnîkofê derbasî kilîseya Mar Îlyas bûye li nava Şamê, piştre jî xwe teqandiye. Li gor ku peyamnêrê me Dilxwaz Mihemed ji cihê bûyerê dibêje, hejmareke mezin ji kilîseyan ji Ambulansan çûne cihê bûyerê. Parêzgarê Şamê dibêje bi kêmanî 30 kes bûne qurbanî di wê teqînê de. Dibêje êrişeke terorîstî bûye. Kesê ku êriş kiriye kesekî terorîst bûye. Xwe teqandiye û li gor ku parêzgarê Şamê eşkere dike ku kesê bi wê teqînê re bûye xwestiye fitneyê li deverê çêbike. Ew ên ku hatine kuştin ji ber ku dema nimêja wan bûye, nimêja Mesîhiyan bûye, kesên ku hatine kuştin hemû Mesîhî bûne. Ji xwe wî kesî êrişî wê kilîseyê kiriye, di dema nimêjê de bûye û piştre piştî ku kuştine xelk birîndar kirine, piştre jî bi xwe xwe kuştiye. Ev jî dîmenên zindî ne temaşevanên hêja ji cihê bûyerê ji we re tên pêşkêşkirin. Hûn dibînin hejmareke mezin ji ambulansan heye û hejmareke mezin ji hêzên emnî jî li cihê bûyerê kom bûne. Rê nadin ku xelk kesek yan jî medyakar derbasî nava cihê bûyerê bibin yan jî nêzikî cihê teqîna întîharî bibin lê ev dîmenên dibînin dîmenên ku hûn dibînin dîmenên nêzikî cihê bûyerê ne li wê derê ew kes întîharî derbasî kilîseyê bûye xelk birîndar kirine kuştine piştre ji xwe kuştiye dawî li jiyana xwe anîye binê dilxwaz kesek diaxife li cem dilxwaz. ما بعرف الدولة وينها يلي عاملين حالهم امن عام ما ملاقيهم عم يشفطوا بهالسيارات. Tenê hema ez dinarim bi otomobîlan dirin û tên ez ê bibînim ka rola wan di vê dewletê de çi ye û çi dikin. Tu nêzîkî wê derê bû, bi rastî çi çêbû? Kesekî bi awayekî heremekî bêserûber teqe li xelkê dikir ji alî rast û çep û dikir hawar hawar û derbasî hundirê kenîsê bû bi kenîseya Mar Elyas û xwe teqand. Çend kes li nav kenîseyê hebûn, gelek bûn, gelek kes bûn, nimêj dikirin, mêja wan bû, hin zarok jî hebûn, zarok hebûn yên dibistanên fêrbûnê û ez dizanim heta niha sê kesên ku hatin kuştin ez êdî nizanim bes e lê ka dewlet kanî. Belê ev kesek şahidhal bû ku ji cihê bûyerê wekû amaje pê kir. Her wê jî tekez li ser vê yekê kir ku ew kesê xwekuj dema derbasî nava kenîseyê de bûye bi kilaşînkofê gule berdane xelkê ku niwêjê dikir her wekû behsê kirin ku zarok jî di nava kenîseyê de hebûn li gorî ku ew dizanê kesê ku nêzîkî wê ne behsê kir ku sê kes hatine kuştin heta wekû niha em dibînin ku hîn ambulans Ji cihê bûyerê di derkevin dixwîne ku kes nê hikûmeta Sûriyeyê jî bi rê ketin û çûne cihê bûyerê piştbîniya wê yekê dihête kirin ku wezîrê navxwe ya Sûriyeyê bê di nava wî kerwanê ku derbasî nava taxê Duwêl'a de bû. Ew kenîseya ku niha min mêvanek wergirt tekez li ser wê yekê kir. Kesê xwekuj bi kilaşînkofê derbasî nava kenîseyê de bû û gule berdane her kesê ku li ber çavê wî bû û piştre xwe di nava wê kenîseyê de peqand. Weke ku behsê kir ku kenîse bi mebesta encamdana niwêjê xelkekî gelekî zêde di nava wê kenîseyê de hebû, di nav wan de zarok. Yanî jimareya wan bi diristî diyar nîne çend kes in. Lê wekû ku hate behskirin kenîse gelek xelk di nava wê de beşdar bûn û niwêja xwe dikirin. Ev kesê ku xwe di nava kenîseyê de peqandî goman dihête kirin ku ev kese kesekî DAIŞ bê. Ji ber ku dema ku em hatin vî cihî kesên ku vê derê diparêzin ewlehiya vê derê diparêzin behsê kir ku çi nabe hûn derbasî cihê bûyerê bibin ji ber ku em pêşbîniyayekê dikin ku ev kirdareke DAIŞ bê dixwaze xwe xelkê li cihekî kom bike careke dî bi teqîneke dî çêbike ev li gorî hêzên ewlehiyê li vê derê ku hiceta wa bû ji bo em derbasî cihê bûyerê nebin her em dibînin ku hêzên ewlehî gelek vê derê derbasî nava tax dibin ambulans heta wekû niha çûn û hatinê dikin diçin cihê bûyerê eva ambulanseke diye li vê derê Ji cihê bûyerê tê dixwînê kesekî dî digel wî heye. Bi rastî li dema destpêkirina romana me yan jî ji dema ku em gihane vî cihî ta wekû niha jimareyeke zêde ya ambulansan ji cihê bûyerê diçe ev jî wê nîşanê didê te xuyakirin ku jimareya kesê ku di nava kenîseyê de Birîndar bû yan jî hatiye kuştin hejmareke gelek e. Her diçê hêzên ewlehiyê li vê derê zêdetir dibin. Yanî ew rêkarên ku li ber hatine girtin lê nagerin otombêl jî derbasî nava tax bibin. Kesê ku dixwaze derbasî nava tax bibe lêpirsînê digel wan dikin ka xelkê tax in yan na piştre rê bi wan didin ku derbas bibin. Heta wekû niha dil bixwîn çi amarên fermî li ber destê me nînin jimareya qurbaniyên ku di nava wê kenîseyê de çend kes in lê tişta ku hatiye behskirin ku hijmareke zêde ya kesan di nava wê kenîseyê de nuêja xwe dikirin kesekî xwekuj derbasî di nava kenîseyê de bûye. û bi guleyan ew kesê ku li wê derê amade çi zarok çi mezin bi guleyan li wan reşandiye û piştre xwe di nava wan de peqandiye dil bi xwîn. Belê ev dîmenên zindî ne temaşevanên hêja cihê bûyerê teqîna ku niha çêbûye peyamnêrê me Dilxwaz Muhammed li wê derê ye. Hêzeke emnî ya gelekî zêde li wir kom bûne. Rê nadin ku xelk derbasî yan jî cihê bûyerê bibe. Şahidekî din heye. هلا انا ما كنت موجود بالحادث كنت موجود Berê bûm cê bûyerê lê ez niha hatim vê derê berî niha ez hatim kenîse hebû û li erdê wêran bû û kete hemû dîwarên wê ketin û kortek koncalek mezin wilo çêkir. Te çi dît li wê derê? Dibêjin kesekî 300 Dibêjin 300 kîlo pê re ye ke çawa 300 kîlo pê re bû û kî zilam heye wê raje 300 kîlo kê eger rahêje sedî lê sê kesa gotiye 300 kîlo re hilgirtiye bi xwe re. Ew kesê ku li wê derê bûn te çi bi xwe dît bi çavê xwe min dît wêranî min min wêranî xwîn li zeviyê û kenî sela li zeviyê hatiye xwarê term û laş parçeyê laşan e çi bûye her tişt hilanî bûn lê tiştê ku şû paşmayên wan li wê derê mane min dît. Şahid hala bûn ku nêzîkî cihê bûyerê bû ewî behsê kir ku ew kenîseye hatiye peqandin dilbixwîn dîwarê wê hemû hatina xwarê di nava kenîseyê bi xwe de jî yan jê cihê ku wî kesê xwekuj xwe tê de peqandiye çalek hatiye dirustkirin ji hêza peqîna wê teqemeniya ku digel wî kesê xwekuj bû behsa wê yekê kir ku ew kesên birîndar yan jê kesê ku hatine kuştin ji wê derê beşek ji wan hatiye veguhestin ji bo nexweşxaneyê behsa wê yekê kir ku parçeyên xelkê hîn li wê derê belav ve. Yanî ew em dixwazin her kesekê ku ji cihê bûyerê were çi zanyarî pê hebe lê heta wek niha çi. Tiştên fermî li ber destê me nînin, hejmara kesên ku di nava kenîseyê de nêj dikirin çend kes bûn heta wekû niha çi amarên fermî nehatine ragihandin lê li gorî şahidhal behsê dikin ku jimareyeke mezin ya xelkê di nava kenîseyê de bûn wêja xwe dikirin ew kes hatiye xwe di nava wan de peqandiye ev mêvanê vê domahîkê min wergirtî ku wekû wî behsê dikir behsê dikin ku teqemeniya bi wî kesê xwekuj re nêzîkî 300 kîlo bû bes ewî piştrast nekir ji ber ku behsa wê kesek nîne ku bikaribe 300 kîloyî bi destê xwe hilgire yan jî bibe cihekî û xwe tê de bipeqîne. Yanî gotinê ci cuda û cuda dihêtine gotin lê ev hemû jî hemû li gorî şahidhala ye ku nêzîkî cihê bûyerê bûn û ji bo re dane xuyakirin lê ew kesa destpêkê min wergirtî amaje bo yekê kir ku hejmareke gelekî zêde di nava kenîsê de hebûn ji mezinan ji piçûkan ji zarokan nêja xwe ya nêja xwe dikirin ew kese bi kilaşînkofekî derbasî nava kenîsê bûye her kesê ku ber çavî xuya kirî bi kilaşînkofê gule ser wan de berdane û piştre xwe di nav wan xelkê de peqandiye. Wekû em wekû em wekû em dibînin dil bixwîn ku ev hêzên ewlehiyê ne ambulanseke dî jî dixwîne ji cihê bûyerê hatiye kesên birîndar birîndar digel wî ne. Dilxwaz gelekî spas ji bo van zanyariyên te. Dilxwaz Mihemed ji Şamê li gel min bû xatir em ê bixwazin û piştre jî bêguman em ê careke din werin ser wê teqîna Şamê zanyariyên herî nû em ê di ekranên Rûdawê de ji we re pêşkêş bikin mala we ava be we temaşe kir heta sibe saet heft bimînin di xweşiyê de xatirê we.